We 100% navê Wanê bihîstiye. Belê. Ey tenişta pêkê Elîşêr Mistefa ye. Kerema xwe dikarin nav dirêj bidin. Ev ê Mustefê kê, Elîşêrê kê, em xweş bigerin înternetê de bibînin. Belê. Hevalê me yê pêşîn navê Ümit Demirhan e. Paşnavê hevalên me yê ji Kurdistana Tirkiyê piranî bi tirkî ne. Ne ku wan hilbijartine lê eva îcbariyeta dewletê ye. Dewlet ev nav dîne. Û navê kekê Elîşêr paşnavê Avcî ye. Avcî. Nêçîrvan. Û kekê Mistefa paşnavê Aydoğan e. Aydoğan. Mustafa Aydoğan. Apê Temir paşê bide te mamoste Zilmer. Apê Temir. Yani pêwîstê ku tu binivîsî li wê dûr bi te dinivîsî. Tamam. Mail hemû binivîsin. Baş baş baş. Kekê Mistefa ji Mêrdînê ye û qeza Qiziltepe yan jî Binêsir. Paşê kekê Timur Ermeş heye. Em nizanim ji kê ye jî lê ew ewî ji xwe re bajarek dike dibê Rewan. Dibê ez ji Rewanê me. Elhamdulillah dibê ez Êrmenî me. Û mêre nîne.